Wê neyêt firêkirîn. Dihî roj bûna neviyê te bû û cihê wî bû heşt sal Mihemed Axa. Axa, ez gel te me. Min got te te, neviyê te. Min gulê bo, ez neyê kerim. Neke hewar. Rast e tu neyê kerî. Belê pa dilê te yê kere dilê te. Ewana şwêrê rake. Ka bêje min ew çi ye tu daniye ser wêrê? Rake dê. Ev wêne hemî dê li vêrê bin. Ka bila bes êk ji cihê wan a bilibînî. Gelek spas. Elo, Elî. Eliyê min. Xweş teviyê min. Dayika min a can. Gelek baş bû te evro peywendî bi min kirî. Ez bi xwe jî da peywendiyê bi te kem. Erê wêne geştîne destê te? Erê, erê yê digeheştîne min û min ji kervê di bavê te de yê danayne ser mêzê jî. Dadê, babo yê çawa yê baş e? Maşallah wekî hirçekî ye. Neviyê min yê çawa ye? Neviyê min yê wekî şêra. Ka bo min behsê wî bike. Yê baş e dadê. Ma çi bêjim yê li dîrî hewe mezin dibît. Kanê nûke bo min behsê bêhna wî bike kurê min. Nûke bêhna wî gelekî xweş e. Tu gelek baş zanî ka çend ya bi zehmet e ez vê daxwazê ji we dikim. Çi pê nebê dê ji me daxwaz key kiça min. Erê ma dê ji kê daxwaz key? Kerem ke kiça min. Babo. Gelek spas bi te bavê min e xweş divî. Belê bêre xwe bidê. Ya pê diviya Elî vê çendê nezanî da ku pê nexweş nebî. Dadê. Aa, em jî hin devberdaynî ne heta em bêjîne wî kiça min a can. Ma ne wisa ye Ednan? Ê ka carê tu bavê xwe bêdeng ke ev jîna min a can. Zehkê ka ew çawa berê xwe da te min û te. Bavê min ê can. Kiça min, tu guhê xwe nede vî nezanî. Ax babo. Hîn gelek bê raman in. Ma ez dê çi bêjimê ku hemû hîn bêjne min. Ka bêjne min, bîra hewe têtin. Demê ez balyozê giştî li Parîs. Aha, London bû bavê min London bû. London bû? Dê hema kî vebîtin bila wêrê bît. Rojekê serok Mark Tîçer hatibû seredana me li konsulxanê. Bi rastî rojeka geleka xweş bû. Demê me sohbet dikirin, ewî daxwaza bajêrê mezin ji min kir. Me jî gotê hema here bila bû te min. Hezar xêra xwe jê bînî. Bîra min têt bavo bîra min têt. Dadê ev e ez dê çim. Dê li karê min bîte direng. Nûke pêdiviya biçime bankê jî. Şeva kadî em yê li hêviya hewe keça min ji bîr neke. Eger te divê tevjînê xwe jî bîne. Bo Te bîr. bû we gote kiçikê. Xatira te. Tu bi xêr biçî keça min. Silava li Elî jî bike. Ah, Mihemed canê neviyê min jî maçî ke. Baş e. Seyr e, berê xwe bidê hate bîra wî. Dê bila tiştê baş jî bihête bîra wî ma çi ye? Hoş, hoş, her jûrê, her dê. Hê, ko bela xweşê veke. Dê pêle bela xweş sayê min Kî ve veke. kiro kî ve were herat pola xwe de zengiya lê day. Ka were findik. Gote te were herat wana xwe de kiro dê. Oho. Ka were were. Erê bi heke tiştek lê hat. Tu xwe netirsîne. Bilê sebra min bê wî nahêt. Lê ku were di were, ew dê paşê te dev me. Ya pêdiviya ez findikî bînim şirîn. Ma tu nahêye di wanê de? Ez dê çim, belê pa tu gel min nahêyê. Ez û vêca bo çi? Min ev cara mamostayê me di behsê bîvelerzê ketin. Belê. Nika tu baş guhê xwe bide min. Gelî zaroka, guhê xwe bide nevêrê, bîvelerz hemîş nişkekî vedihên û ev e tiştekî sirûştî ye. Belê pa, nûke hindek amîrê tiniyê tatîn, berî bîvelerz bi çend çirkek arî bidetin, ew amîre hest bi lerzîna bîvelerza dikin û her wesa me agehdar dikin. Baş e, navê vî amîreyê çi ye hîn zanin? Amîrê bîvelerzê. Belê, me jî amîrekî ne qutabxana xwe. Baş e, demê bîvelerz rê det me çi dikir? Em hemî çûne wan erdê bi silamet. Lê eger em li qutabxanê bîn dê çi keyn? Dê yekser xwe çemînîn.